جارێکی دیژی ez bi vê hesiyam di vê erdnîgariyê de mirinê normal kêmil. Hele hele ji kesayetiyekê wiha û ji binemalekî wiha ku derketiye, ciwanekî bû, xortekî bû, stêrka wî geş bû, rojê pêşeroja wî parlaq bû, pêşerojekî bihêvî li hêvî bû. Di vê astahanê de, di vê prosehanê de kuştina wî tiştekî normal dabîne. Bi hezaran guman jî serê me de hene, bi hezaran îşaretê pirsê jî serê me de hene. Lê yanê ku tiştekî ez awha şûnber bikar bibêjim ji însanê ku eleqedarin bi vê meselê re wan ronî bikim anha destê me de hêştirenin. Ez naxwazim proseyê jî şîlû bikim ji ber hindek tiştan. Lê di xwîyê rewşenbîriyê de herdem pirs heye. Ez hinek pirsa ji xwe dikim. Ev kuştinahanê ne ku kuştinekî di dorê de, kuştinekî ji kuştinan yani ku hatiye kirin filan û bêvan ne ji wî ye. Bi qest de, bi plansazî û helbet hedefekî wî jî heye. Ji xwe ji encama kuştinê ev di rojê ku rabirdû derbas bûye, ez awha lê dinêrim bi şêweyekî şûnber nebe jî hindek argûmanê lawaz dixe destê meriv ku meriv li ser vî bi şeklekî dinê bi perspektîfekî dinê xwe xwîzê ser meselê bike li vê bifikire. Qatil ê ku cinayetê kiriye ku jerê vê meselehanê yekî nas bû ji gundekî Tetwanê bû ku yani 10 roj care 15 roj care diha diçû filan û bêvan ev ê hanî jî bi serê xwe pirseke gelo çira bi vê danekirin gelo çira evî kir viyan jî yani ya danekirin ya evî kir çi be bila bibe bersiva wî di askî de sektandiye geleke bê bersiv kirin. Malbat bixwe jî malbatekî bi boriyê xwe 220 sal borî wî heye di vî welatê hanê de. Armancî wî hebûne, temayülî wî hebûne, xwîzkirinî wî hebûne li ser vî meselê heta ev cara yekeme ku bûyerekî awha di vê malbatê de peyda dibe. Ev ê hanî jî bi serê xwe pirseke. Desthilatdarî naxwaze nîkê hêza li holê bihêle. Hem ya mebret bike, hem ya bibire. Şeyh Abdülkerim jî yani bi kesatiya xwe ez dikarim evî jî bêjim. Merfekî Müslüman bû, merfekî mütedeyîn bû, merfekî dîndar bû û her meselê dixwasta bi vê perspektîfa hanê zelal bike. Yani eger mesela Kurd be, eger mesela devletê be, eger mesela navnetewî bin çi be bira bibe ji xwe re pêşî mîna prensîp doktrîna dînî begem kiribû û li gora vê tevdigeriya diçûya dihata. Yani xwe bi ti awê ve bi ti evkê ve berneda. Yani jêra mîheng ev bû, nîrengî ev bû jêra. İca mixabin yani ez niha belkî wextê diaxivim bi we re ez ditirsim ku eceba bi sebeb eqrebatiyê ez mêldariyekî bikim ez dixwazim xwe ji vê jî dûr bikim, xwe ji vê jî biqetînim. Lê na Mela Abdülkerim yani ji xwe her evî kuştinê heq nekiribû û kuştinekî jî ku bi xwe re bi hezarak gumana problem îşaretê problematîne yê ji we kuştina bû.